Mamosta Helbest do civata rêvegera siyasî bû, tu tê de amade bû, lê daxuyaniyek lezgîn derket bi navê Partiya Entartî ku karê xwe di lêvegera siyasî de wê bisekîne. Gelo ev nakokiyên di hundirê Entartî de ji bo dengdana we wek hûn tên tawanbarkirin ji lîsta TEV-DEMê re yan jî ji bo çûna te a kongreyê Qahîra bû û em dixwazin tu zelal bikî çi di hundirê Entartî de çêdikin? Spas ji rojnama Bûyer ku ev derfet da me û spas ji hatina we tevde re. Destpêkê em weke Partiya Demokratî Kurdî Sûriya di xebata xwe dûvdirêj de û heta weke îro jî em şêweyên demokratî û cemawerî û li ser bingeha ku beşek ji welatê me hate girêdan bi dewleta Sûrî ya ku di vê dema tarî de hate damezrandin. Ji bo me rêkeftina Duhok Rêkeftinek dîrokî ye, di şert û mercekî gelekî taybet de hat. Şertê ku berxwedana miletê Kurd li hemû parçeyên Kurdistanê kete astekî bilind û ji ber vê yekê jî dihate xwestin yekîtî û yekrêziya Tevgera netewa miletê Kurd li seranserî Kurdistanê û taybet li Rojavayê Kurdistanê. Dîtina me, xwendina me ji tabloa Sûrî re ku ew guhertina bilez Bi hukmê cîbolotîkiya dewleta Sûrî û girêdana wê bi herêmeke ku gelek sîra û ecindat hene, ji ber vê yekê jî ême weke partî yek ji sewabitê me ku em karibin Partiya Demokratî Kurd li Sûriya, û li ser rêbaza kurdayetiyê, rêbaza Berzaniyê Nemir em karibin hemû aliyê partiyê di yek partiyê de bigihîne hev. Baş e mamoste. Ya duwemîn. Ji bo pirsa sereke me ji te kirî. Belê. Me derfet da te demîna xwe destpêkê ji bo daxuyaniya te we derketî bi navê partiya we û tê di civata rêvegerê de amade bûyî. Me ji te xwest em bizanin ew daxuyanî çima derket. Ji bo dengdana we ji lîsta TEV-DEMê re bû, ji bo çûna te a Qahîra bû û tê di civatê de amade bû. Berî berî her tiştî em weke Partî Demokratî Kurd ji her alî, ji her cîhetekê weke exlaqê siyasî ku em di partiyê de perdewerd bûne, Em multezim bûn bi wa şeş kesê ku me deng da û ti cîhat ne wî çaxî û ne îro jî nikarê eksê wê isbat bikê. Ya duwemîn, di bahweriya me de û em ê bi zelal bin miletê xwe re, Ev pîlana ser partiya me xeleka pêşî ew lêstika ku di encûmen de çêbû. Xeleka duwemîn partî parçe bibî û em zanin kîja cîhet, kîja alî civîn li ku dê çêbûne, bi awakî lêstikek qirêj Derheqî partiya me de hate kirin. Ji ber partiya me nerînê wê siyasî, qîraa wê ji lewha siyasî di Sûrî de û bi taybet ji bo girêdan û yekrêzî û yekîtiya tevgera siyasî Kurd û ji bo pêkanîn û Pêkanîna şoreşa aştiyane û demokratî di Sûriya de ji bo ku em nekevine pêlanê. Çekdariyê di Sûrî de, ji bo ku em nebine ecendatê dewletê îqlîmî, ji bo ku Kurdê Sûrî bi awakî zindî û serbixwe xebata xwe yê siyasî bimeşêne, ji ber vê yekê û ji bo partiya me ne di bin nifûzê ti partî û ti ecendatê dewletê îqlîmî ya paytexta Şamê de ye, Ev qaleyîstê li ser partiya me çê dibin. Daxuyaniya taliyê derketî heleqa di dua ye. Ê me weke Partî Demokratî Kurd li Sûriya yazdehê meha yekê me civîna fereh çêkir, yek ji wa hevala nehate civîna fereh. Niha jî û heta taliya sibatê jî em mew'idekî re ne kongrê yazdemîn yê partiya me, ew heval hemû amade ne were kongrê û nefeqatê kongrê û hatin û çûna wa jî li ser me ye, wî çaxî em karin îhtîkamê bikin ji kongra partiyê re, ji ber vê yekê jî hîn xelek nedî jî hene dijî partiya me. Em weke kadirê partî, weke Hevalbend ê vê rêbazê em bi awakî zelal dibêjin, hemû hêzên kurdî bi hemû îdeolojiyat û baweriyê xwe ve, ji îslamiya, ji marksiya, ji apociya, ji ê morobe rêbaza Berzanî, ji lîbrala, ji hemû cîhata îro divê di yek sengerê de bin di xebata dijî terorê faşîzma nû. Ji ber vê yekê jî em gelekî li vê tiştê şiyar in. Em me dixwest di Sûrî de û niha jî opozîsyona kurdî bi hemû aliyê xwe beşek bê di opozîsyona Sûrî ya ku bi hewliyê guhertinê bi şêweyên demokratî û aştiyane tê bê. Ji ber vê yekê singa me ji wa hevalan re vekiriye. Em li gor nîzama daxilî Em vê problemê çareser bikin û dîsa hevalê me na û bera werine kongir ser sera û ser çava çi dixwazin, wî çaxê îrada milet dikarê vî tiştî bibe serî û spas ji we re. Spas.